Berê emîr û serkirdeyên rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst bûn û niha bûne polîsên PYD yê trafîkê. Li bajarokê Eyn Îsa yê gundewarê Reqayê rewşeke nerazîbûn û dilgiranî ji aliyê welatiyan ve derketiye holê. Sedem jî ew e ku bi dehan polîsên trafîkê yên PYD'ê bi xwe berê emîr û serkirdeyên DAIŞ'ê bûn. Rewangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan li ser zarê jêderna xwe belav kiriye ku polîsên trafîkê yên PYD'ê li Eyn Îsa bi xwe endam û serkirde û emîrna DAIŞ'ê bûn, lê ji aliyê PYD'ê û çekdarên Sûriyeya Demokratîk mîna bi sedan ji girtiyên DAIŞ'ê serbest hatine berdan û piştre tevlî dezgehên PYD'ê û di nav de jî polîsên trafîkê bûne. Li gorî wan jêderan ku ew polîs astengiyan ji welatiyan re dirûst dikin, bi taybet ji otombîlên Kurdan re, her wiha astengî û rêgirî û rewşeke nebaş ji welatiyên sivîl re di nava bajêr de dirûst dikin. Di nav her du salên borî de Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, bêhtirî 1500 ji teroristên DAIŞ'ê serbest berdane. Serbestberdana teroristên DAIŞ'ê tenê piştî navbênkariyeke hozên deverê yan jî bi destpêşxeriyeke rêveber ya PYD'ê tê. Serbestberdana teroristên DAIŞ'ê û tevlîbûna wan di nav dezgehên PYD'ê de hevdemî wê yekê tê ku hin bêhtirî 500 welatiyên sivîl yên Kurd ku piraniya wan ji bajarê Kobaniyê ne û ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin xwedî çarenivîseke windayî ne.